هو مجتمع او dikeve cerîmana mesela ser digre yani naxwaze yani derkeve aşkera bibe. Me jî xwest em bîne pêşçavê mileta me tiştine di vî rengî de ye yani jin têne kuştine. Ji ber wê vexwendina wê çêbe. Taban çavekê me me ew kir bê xwe koleksiyona me derxiste. Di du nîvan de mersela hat ji me belav kir. Tê de hebû mersela ji pê re bo rojane belkî em broşuran derxin ew jî belav kin. Va semîner jî tê de hebûn bes ji ber rewşê korona wela li vî rengî ye yani çişkê me hişt hetanî ku çişkê wela ew bibe. Yani ji pê re semîner nebû. Me got wê xwe întihar nekiriye we hiştê ew xwe bikuje yani. Tensîq di mabênê çi merakizê jin de hebû yani taban bi ew ê gişkan bû yani. Wan jî xwestin me yani bi vî rengî em hev re alîkar bin. Bes ê zêde girêdayî yani me giringî zêde da ser taban ser.